Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê Sûretê Beyyîne vegerêne Kurmancî. Sûretê Beyyîne li Medînê nazil bûye, heşt ayet in. Beyyîne di mana delîlê eşkere de ye. Delîlê ku tê de şek û şubhe tune ye. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilvîn. Lem yekunillezîne keferû min ehlil kitâbi vel muşrikîne munfekkîne hattâ te'tiyehumul beyyîne. Ji ehlê kitêb kesên kafir û muşrik heta delîlên eşkere ji wan re neyên dev ji dînê xwe bernadin. Lem yekun, nebûn, ellezîne, kesên, ew kesên, keferû, înkar dikin, yanî ew ê kafir. Min ehlî, ji ehlê, li vê dilê mîna beyaniyê hatiye. El kitab, kitêb. Min ehlil kitab, ji ehlê kitêbê, yanî Fullah û Cihû. Wel muşrikîne û ew kesên muşrik. Munfekkîne, Veqetandin, munfekkîne veqetandin, ku mero tiştekî ji hev veqetênê, dev ji tiştekî berdê, terka wê bikê. Hetta, heta, te'tiyehum, ji wan re werin, te'tî hatine, hum ew, yanî ji wan re werin, el-beyîneh, Delîlên eşkere, beyîne delîlên eşkere ne ku tê de şek û şubhe tune ye. Heta delîlên eşkere ji filah û cuhûan re û ji muşrikan re newin, ew înkar dikin, dev ji înkara xwe, dev ji kufra xwe bernadin. Resûlun minallahî yetlû suhufen mutehhera. Pêxemberekî ji cem Xweda ji wan re hat û ji wan re suhûfê pak û paqij dixwîne. Resûlun, pêxemberek, minallahî, ji cem Xweda, yetlû, dixwîne, suhûfen, suhûfê, kitêbê, Mutahhara, pak û paqij. Ew kitêba ku aniye pak û paqij e, tê de xeletî tune ye, tê de şek tune ye, tê de derû tune ye. Ji timamê van tiştê ku ne qenc in û derû ne ya jî ne paqij in, dûr e. Fîha kutubun qeyyime. Tê de yanî di Quranê de nivîsên hikmên ripî rast hene. Fîha tê de yanî di Quranê de kutubun nivîsên yanî hukmên qeyyime ripî rast, saxlam, zexm ku tê de şek û şubhe tune ye. Ew hukmê ku tê de ne tev rast in, tev zexm in.